Beriya çend rojan Rêveberiya PYD'ê li devera Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê lîborîneke giştî ji bo zîndaniyan derxist û duh jî hejmareke girtî serbest hatin berdan. Lê hîn gelek girtiyên siyasî di zîndanên PYD'ê de ne û heta niha çarenivîsa wan ne diyar e. Dadgeha PYD'ê li bajarokê Girkêlegê ku bi navê Gel sizayan dide, duh 50 girtî yên ku beriya niha bi tometên cor bi cor ji aliyê asayîşa wan ve hatibûn girtin serbest berdan. Tê zanîn ku beriya du rojan jî ew biryar ketiye di warê cîbecîkirinê de. Li gorî biryara lîborînê hemû kesên ku berî çarê Nîsana borî bi tometên cuda hatine girtin dikarin sûdê ji vê biryarê werbigirin. Çavdêrên siyasî jî dibêjin ew biryara PYD'ê tenê ji bo kesên tawanên cînaî û karên xirab kiriye hatiye derxistin û tu girtiyeke siyasî ti sûdê jê nabîne. Ji girtî û kesên ku PYD'ê revandî û heta niha serbest nehatine berdan. Behzad Dorsin endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku PYD'ê di roja 24 meha dehan ya sala 2012 li ser sînorê Rojava û Herêma Kurdistanê revandine û heta niha çarenivîsa wî ne diyar e. Hin çalakvan û siyasetmedarên Rojavayê Kurdistanê dibêjin ku PYD'ê Behzad Dorsin radestî rejîma Esed kiriye. Lê hîn ne rejîm û ne jî PYD'ê ev yek piştrast nekiriye. Mamosta Behzad Dorsin û çi dixwaze? Piştî revandina Behzad Dorsin ji aliyê PYD'ê ve, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye her sêşem xwepêşandan li bajarê Dêrikê li dar dixistin. Lê PYD'ê guh neda xelkê û digot me Behzad Dorsin negirtiye. Nîdal Selîm ku ew jî li gel Behzad Dorsin hatiye girtin û heta niha çarenivîsa wî jî ne diyar e. Endamê Rêxistina Soz Emîr Hamid ku ew jî li ser destê grûpeke çekdar ya PYD'ê li bajarê Dirbêsiyê di roja 15 meha yekan ya sala 2004 hatiye girtin û malbata wî û Rêxistina Soz Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê bi girtina wî tometbar dikin û hîn ew jî nehatiye serbest berdan. Piştî radestkirina rejîma Esed ji bajarên Kurdî ji bo Partiya PYD'ê, Partiya Navborî dest danî ser mofkên jiyanê li deverê û bi dehan çalakvan û siyasetmedar û rojnamevan girtin û gelek ji wan piştî demekî dihatin berdan yan jî nefîkirin.